Bînerên paytext silavin hengû bin. Ew cihê nûke ez lê li serê girê Akrê ye ku ew cihê li pişt min diyar serê giriye. Piştiya baranên zorên hatî em bêjîn kevrên gelek mezin e. Barim heta 8 tanan 10 tanan ev kevrê çende mezin li vêrê hemî hatîne xwarê bûne cihê metirsiyê ji bo xelkî. Tirsa welatiyan ji hindê ye ku tirsin ew kevrên mezin ew berên pişt min re diyar hemî bihêne xar û bihêne ser mal û em bêjin giyanê wan. Eger hat û xwedê neket ew kevre bihêne xar li ser val malayê nexarê û ziyanên giyanî madî li pişt xwe hêlin. Lama welatî daxwazê ji layanên peywendîdar kin ku wê rêyê bi şêwekê timamî bihête duristkirin û em bêjin careke dî bihête nûjenkirin çunku sala borî li heyva sê li Newrozê de ew rê hat bû duristkirin bi şêwekê demkî. Ta niha kes neşêtin vê rêkê bihêt û biçîtin. Lewma xelk daxwaz ji layanên peywendîdar ketin ku vê rêkê çareseriyekê bo vebînin. Her wekî hûn dibînin ew kevrên mezin hemî ji vî girî hatîne xwarê. Ji vî girî hatîne xwarê û li vê rê rawestiyane. Tanoke jî nehatîne rakirin.